Dehevpeyvîneke pir taybet de ya dengê Amerîka bi berpirsê têkiliyên derve ya Hêza Sûriya Demokratîk qesede Birêz Rêdûr Xelîl agahiyên giring li ser şerê Efrînê dazanîn. Rêdûr Xelîl eşkere kir got bêtirî ji 300 leşkerên artêşa Tirkiyeyê û grûpên Mertala Firatê yên giredayî Tirkiyeyê hatine kuştin. Her wiha Rêdûr Xelîl dazanîn got Tirkî laşê kuştiyê xwe ji me dixwaze. Cenazê askerê wê hîn di destê şervanê me de ne. Ji bo gog vê binketina xwe veşê kesek pê nehese di riyên cuda cuda re dixwaze gog bi me re têkeve têkiliyê de van cenazê xwe careke dîtir şûn de bizîvirîne bê gog kes pê bihese. Bêguman evaya jî ji aliyê me ve nayê qebûl kirin. Em vê yekê pêk nayînin. Yani bera dinya û alem hemî bizanibe gog dewleta Tirk di vî şerê hanê de derewa dike. Cenazê wê hîna di destê şervanê me de ne. Di nava vê hefteyê de Hêza Sûriya Demokratîk bi bangeke nivîskî gohat weşandin tê de bang lê grûpên Mertala Firatê kir got xweradestî Hêzên Sûriya Demokratîk bikin. Bêguman ev bangawazî bi taybetî ji bo endamên Der'ül Furat yên herêma Cerablosê û herêma Babê bersivdayînek jê re çîbû rojê bi dehan insan ê gog li vê herêmê di nava Der'ül Furat de hemî pêk hate yani hemî ketîbeyên gog li wê derê hene. Tên xwe radestî hêzên qesedê dikin riyên cuda cuda re li herêma min bicî yan jî li herêmên dîtir xwe radestî qesedê dike ev yekaya ev çalakiyana roj bi roj jî berdewam dikin. Di berdewamiya axaftina xwe de Birêz Rêdûr Xelîl tekez kir got Cebhetun Nusra ya girêdayî El-Qaîdê ve di nava Mertala Firatê de li kêleka artêşa Tirkiyeyê êrişî Efrînê dike. Ev grupana grupê Cebhetun Nusra ne ê resmî nava Cebhetun Nusra re kar kirine. Ev yek di do dewleta Tirk bi sedan insan ji kampên penabera êl Tirkiye xistine nava şer de evaya jî binpêkirinekî ji bo mafê mirova ye. Got çênabe got ti insanên penaber bi çek bike û li dijî hêzeke dîtir bikarbîne. Dewleta Tirk vê yekê dike. Endamê fermandariya giştî ya Hêza Sûriya Demokratîk qesede Birêz Rêdûr Xelîl dazanîn got Tirkiyeyê bi çekên NATOyê komkujiyan li dijî sivîlan li Efrînê pêk dîne. Birêz Xelîl doz li Almanya kir got helwesta xwe ji vê yekê diyar bike. Îro roj gelê Kurd li bajarê Efrînê bi çekên NATO û bi taybetî bi tankên Almanî Leopard 2 kirin. Evaya bêguman berpirsiyeke exlaqî ya pir mezin dixe ser milê dewleteke weke NATO gog çek difroşe Tirkiye. Her wiha berpirsiyereke exlaqî pir mezin dixe ser hêzên NATO gog rê dide gog dewleta Tirkiye van çeka li hemberî insanê sivîl bi taybetî îro roj li bajarekê wekû bajarê Efrînê bikarbîne ve pêwîst e çareseriyek ji bo vê yekê bêdanîn sînorek ji bo vê yekê bêdanîn ji aliyê hem Almanya ve hem jî ji aliyê NATO bigiştî ve. Êrişa li ser Efrînê keteya roja xwenî heştan de û di heman demê de operasyona bagera Cezîrê ya navçeya Dêra Zorê berdewam dike. Birêz Rêdûr Xelîl dazanîn got hevkariya qesedê û koalîsyona navnetewî berdewam dike. Hêzên qesede û koalîsyon ev çend salin li ser hevdû şîrîkên stratîjî li dijî Daişê tekoşînekî pir mezin kirin. Serkeftinekî pir mezin jî bi derxistin û ev hevkarî hîna jî berdewam e di astekî herî bilind e. Yek ji buhaneyên gog dewleta Tirkiye bi kar tîne û êrişî hêzê me îro roj li Efrînê dike ew e gog koalîsyonê çima hêzeke leşkerî ji bo parastina Bakurê Sûriye ava kiriye. Di hindirê xwe de di cewherê xwe de ev êrîş li hemberî koalîsyonê ye jî. Ji bo vê yekê koalîsyon bêguman gereke helwestekî hîn hişktir raber bike li beramberî Tirkiye. Ev êrîşa bêwijdanî ya bêbextî gog dewleta Tirkiye dike wê bida rawestandin. Yana ew baweriya gog heta nehenka hatibû ava kirin di navbera Qesedê û gelê Bakurê Sûriye û koalîsyona navnetewî de ew ê bişkê ya dîtir jî wê bandorekî xwenî pir mezin li ser tekoşîna gog îro roj li hemberî Daişê têkirin û ev yekeya jî ji xwe yek ji hedefê Tirkiye gerek ev hedefaya jî pêk neyê. Di dawiya hevpeyvîna dengê Amerîka bi endamê fermandariya giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Rêdûr Xelîl tekez kir got Efrîn li hemberî artêşa Tirkiyeyê û hevkarên wê ji Mertala Firatê serkeftinên mezin bi dest dixe û ev serkeftin ne tenê ji bo Bakurê Sûriyeyê ye lê ev serkeftin ya Sûriye li dijî dagirkirina artêşa Tirkiyeyê ji bo xaka Sûrî. Zana Umer dengê Amerîka.